Bismillahirrahmanirrahim. Ger rojekî çerxa felekê kêrkeka tûj bixe destê te, çi bixwazî pê bibire, lê qet nebî ku tu nanê kesî pê bibirî. Pîreka Lût pêxember xiraban ji xwe re xist heval, ji malbata pêxember derket. Kûçikê Eshab-ê Kehf çend rojan hevaltiya Eshab-ê Kehf kir, wek mirovan rûmet girt. Qey tu marî kê dibînî pê bivedî, û qey tu bûmî li ku derê rûdinê wê derê xerab dikê. Heta ji te were dilê birîndaran neşkêne, lewra ax û waxa wan dinyayê tev lî hev dike. Min kê fêrê tîr û kevan kir, di dawiyê de ez xistim nîşan. Bi rastî li ba aqilmendan bêdengî edeb be jî, wextê meslihet bibe, axaftin dirûst û pêwîst e. Her kî dest bi dozekî bike, neyar ji her alî ve êrîş dike. Heta mirov neaxive, eyb û hunerên wî veşartîne. Meznayî ne bi sal û mal e, bi fazilet û eql e. Deman yarê te ji te hez kir, neyar nikare tiştek bîne serê te.